Silav roj baş hevan no hêvîdarim herkes baş e. Kenûçeyên ku Muhamedê kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Bi taybetî dixwazim cî bidim wê komkujiya ku doh bi şev pêkat li Tilheferê li beşekî Rojavayê Kurdistanê. Tam nakeve Rojavayê Kurdistanê jî heremekê di navbera Tebqa û Helebê de ye. Li wê derê bi dronan êriş hate kirin lê rêveberiya Xweser hikûmeta Şamê sûcbar dike. Hikûmeta Şamê ev îdaret dike dibêje ne emin. Ew jî tam berovajî qesedê sûcbar dikin ka em binêrin di pişt van komkujiyan de kî heye? Ê min ez ji dewleta Tirkiye ne di şikê de me ez zanim dewleta Tirkiye. Hem çetê xwe dixe nava tevgerê û hem jî eger hin beşên di nava hikûmeta Sûriyê de eger kiribin jî bi teşwîqa dewleta Tirkiye. Dixwazin alozî pevçûn derbixin ji bo bikaribin ji xwe re hincetekî peyda bikin ji bo müdaxeleyê herêmê bikin. Wekî din çûyîna Tayyip Erdogan ya Amerîkayê heye, pirsa min ev e, di vegera ji Amerîkayê de Tayyip Erdogan bi kîjan kesayetiyê vedigere? Kesayetiyekî şerxwaz yan kesayetiyekî aştîxwaz. Ka em binêrin Donald Trump bandorekî çawa wê li Tayyip Erdogan bike. Vana hemî em ê bi hev re nîqaş bikin hevan. Hûn amade bikin, hûn amade bin em dest pê bikin. Wekî din ew kesekî beredayî heye heşa huzûra we Mehmet Uçum şêwirmendê Serokkomarê Tirkiye wî jî hin tiştgotine di derbarê pêvajoyê de mesele ne ew kesayetiya wî ye. Mesele fikra dewleta Tirkiye nîşanê me dide. Ka ew ji vê pêvajoyê çi fehm dikin? Ka qonaxên ku dane pêşiya komîsyonê çi ne? Mesela dibêje Uçum me weke dewlet me sê qonax danîne pêşiya komîsyonê dibê çawa tevgere. Di kîjan şertan de dibê çi biryaran bigire. Biryar ne de sê komîsyonê de ne qet nebe amadekarî. Yani qonaxên xebata komîsyonê destnîşan kiriye. Baş e? Hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê ragihand ku çekdarên girêdayê hikûmeta Şamê li Helebê bi dronan, bi bombeyan êrişê gundê Tînayê ê dêr hefrê kirine. Li gorî daxuyaniyê heft sivîl hatine kuştin. 4 sivîl birîndar bûne. Hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê da zanîn ku di nava van kuştiyan de zarok jî hene. Xesedê eşkere kir êrişên komên girêdayê hikûmetê bi dronan dest pê kiriye. Li pê wê saet di 19 de topbaranekê dijwar dest pê kiriye. Rast malên welatiyan kirine armanc. Yani malên sivîlan. Li gorî daxuyaniyê de encama van êrişan de heft sivîlan jiyana xwe ji dest daye. 4 sivîl birîndar bûne. Pitikekî yeksalî heye di nava kuştiyan de. Zarokekî 4 salî heye. Tabii herkes li gorî xwe biqîmete. Mesele dêr hefir wekî heremeke stratejîk tê dîtin. Van demên dawiyê bûye şahidê pevçûnên di navbera Qesedê û komên çekdar yên hevalbendên Şamê de. Tabii êrişên nedaîmî ne, êrişên demkî ne pektin. Paşê jî hevûdû sûcbar dikin. Piraniyê heremê dibin kontrola Qesedê de ye niha wê derê. Li heremên di navbera Qesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de li çoltarên parêzgehên Helebê Dêrezorê dem bi dem şer û pevçûn herwiha topbaran jî rû didin. Di encamê de qurbanî çêdibin. Her du alî heta niha hevûdû sûcbar dikin. Ka em binêrin piştî van daxuyanî Qesedê hikûmeta Şamê çi gotiye hevan? Wezareta Parastinê ya Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hevûdû bi topbaranê sûcbar dikin. Niha daxuyaniyê Qesedê jî heye dibe em şaş çibînin çima hikûmeta Şamê van êrişên xwe qebûl nake. Ez hema ew ê bînim ser ekranê hevan. Cî ku lê komkujî pêk hatiye ev dere. Ew cî ku min xistiye nava Sor. Baş e? Em daxuyaniya Wezareta Parastinê ya Sûriyê bixwînin ji ber ku mihîm e ka ew bi kîjan rengî Qesedê sûcbar dikin û paşê jî bersiva Qesedê heye. Wezareta Parastinê ya Sûriye red kir ku artêşa Sûriyê gundê Tînayê topbaran kiriye û îdia kir ku êriş ji aliyê wan ve pêk nehatiye tam berovajî ji aliyê Qesedê ve hatiye kirin. Rêveberiya ragihandin û pêwendiyan ya Wezareta Parastinê ya Sûriyê dibêje Qesedê roja şemiya borî saet di 18:20 de bi hewanan êrişê gundê Tilmas, Else
û kiyariyê yên çoltera Rojdatê Helebê kiriye. Tiştek ku ji niha ji were dixwînim daxuyaniya herî dawî ya hikûmeta Şamê ye, dibêje Qesedê roja şemiya borî saet 18:20 de bi hawanan êrişê gundê Til Maaz, Else û kiyariyê yên li çoltera Rojdatê Helebê kir. Dema ku wan gundên li dervey kontrola xwe topbaran dikirin, hêzên artêşa Sûriyê dît ku mûşekekî ji mûşekavêjên Qesedê ber bi gundê Tînayê de ew jî dibin kontrola artêşê de ye têne avêtin, bê ku sedemê vê êrişê werin zanîn. Wezareta Parastinê ya Sûriyê îddiayên Qesedê bi tundî red kirin, teqez kir ku aliyên ku gund topbaran kiriye ne hikûmeta Şamê Qesedê bixwe ye. Wezareta Parastinê ya Sûriyê her wiha Qesedê bi armanjgirtina sîstematîk ya sivîlan li çoltera Rojdatê Helebê tome sûcbar kir yani. Amaje bi wê komkujiyekî dehê îlonê li gundê. Welhasil yani ew jî Qesedê sûcbar dikin, ka em bindirin Qesedê bersivekî çawa daye. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê daxuyaniyekê taybet belav kir. Ragihand ku tiştê ji rêveberiya ragihandin û pêwendiyan ya Wezareta Parastinê derketiye, hewleke eşkere ye ji bo reva ji berpirsyariya tawanê. Yani sûçê xwe çima red dikin me fehm nekiriye. Li hemberî tu mantiqeke leşkerî yan jî siyasî li ber xwe nade wê rastiyên meydanî yên îspatkirî neguherîne. Yani li hember tu mantiqeke leşkerî yan jî siyasî li ber xwe nade wê rastiyên meydanî yên îspatkirî neguherîne. Yani Rêveberiya Şamê ji qas li ber xwe bide jî rastî rastîne wê neguherin. Ev vegotina lawaz tevliheviya Wezareta Parastinê di hewldana nixumandina tawan û êrişên dubare yên komên xwe de nîşan dide. Beriya niha jî dibe hem sûç pêk tîne û paşê jî înkar dike. Ev ne tenê xapandineke medyayî ye, di heman demê de piçûkxistineke eşkere ya jiyana sîvilên Sûriyê ye û ya piçûkxistina mafên qurbaniyan e. Ev şêwaza înkarkirina sûçan siyaseta sîstematîk ya Wezareta Parastinê nîşan dide. Yani ew tim vê yekê dikin. Qesedê teqez kir ku di encama topbarana çekdarên hikûmeta Şamê ya şeva borî de heft sivîlan jiyana xwe ji dest daye ku di nava wan de zarokên yek salî çar salî jî hene. Jinên pîr hene hê heftê salî daha hê mezintir. Çar kes jî birîndar bûne. Me nav û temenê wan ji raya giştî re eşkere kirine dibêje. Wezareta Parastinê hewl dide di nava xeleka xapandinê de bizivire û du caran beşdarî tawanê dibe. Carekî bi topbaranê, carekî din jî bi xwaragirtinê û înkarê. Ev jî gotinekî balkêş e. Yani Wezareta Parastinê hem du caran hem êriş dike û hem jî paşê înkar dike. Yani du caran sûç dike yani. Qesedê di dawiyê de hikûmeta Şamê wekî berpirsyarê tam ê komkujiyê pênasê kir. Ev jî dibe bi navan hatiye îspatkirin. Jê xwest ku komên xwe yên ji kontrolê derketine bi disîplîn bike. Xwedî li wan derbikeve. Xuya ya Qesedê dibêje komên girê de hikûmeta Şamê pêkanîne, lê dibe ku ji kontrolê derketibe. Herêmên di navbera Qesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de li çolterên perezgehên Heleb û Dêre Zorê car caran dibin şahadê şer û pevçûnan. Niha em mantiqî bidin berhev. Tu faydeya Qesedê heye tevlî êrişekê bi vî şeklî bibe? Yan jî em bêjin ne gunde ne sivîlin jî hêzên girêdayê hikûmeta Şamê ne. Yani tu menfaeta Qesedê heye êrişê ser wan bike na. Yani însanekî hindik mantiqê xwe bişxulîne, dibîne ku Qesedê divê demê de divê aram be, sakîn be, tevlî êrişa nebe, rê li ber provokasyona ve neke, dewleta Tirkiye ji xwe li fitne fesadîkê digere, li hincetekê digere ji bo were êriş bike, ji bo mudaxale bike. Na eger şerekî rû bide li Rojavayê Kurdistanê navbera Şamê û Rojava da ji dewleta Tirkiye re lê tê jê re behane çê dibe. Ji bo çi? Ji bo biçe bêje ez ji bo pêkanîna aştî û aramiyê diçim ê derê. Beriya niha ceribandibû. Heta Hakan Fîdan gotibû li Rojava bixwe
هم partiyên siyasiyên Kurd hene dervê peyedê ji me dixwazin em biçin müdaxalê. Mesela ev jî pir xeter e, pir tehlikê ye. Dewleta Tirkiye dem bi dem dibêje Şam ji me dixwaze em biçin müdaxalê. Wana hemî amedekirina bingehekê ye. Di rewşekî wisa de Qesedê çawa radibe êriştikê? Ne mümkün e. Nakeve serê tu însanekî xwedî mantık. Çi ye? Hêzên girêdayî dewleta Tirkiye hene di nava hikûmeta Şamê de yan jî Öso, Müso çeteyê wan yani hejmara wan gelekin ew hem bi droman hem jî bi bombebaranê bi şiklekî êrişên tacîzê pêk tînin, êrişê ser gundan dikin yan jî xwe dixin dilqê şervanê Qesedê. Ew jî mümkün e. Ew jî mümkün e. Ji bo îtibara Qesedê qada navnetewî de kêm bikin, lawaz bikin. Mümkün e ku kincên Qesedeyî li xwe bikin û êrişê hin gundan, êrişê ser sîvîlan bikin. Ev jî mümkün e çê bibe demên pêşme de. Yani meriv ballar be çi baldar nebe çi. Waxtê pêk bînin dikin. Ji xwe beriya niha di medya civakî de me gelek dîmen dîtin. Mesela tu nêrî kincên şervanên YPG li xwe kirine, YPJ wisa meriv zane ku ablem neya wan e sextê ye û însanan îşkence dikin maxsus. Yani mîna ku di zîndana da li wan îşkence hate bikirin û ser medya civakî belav dikin. Vaya dixwazin îtîbarê bişkînin, pê bilîzin. Ji ber vê yani ez gîştim ew qenaetê ku hêzên girêdayî dewleta Tirkiye bi armanca provokasyonê van êrişan pêktînin, sîvîlan dikujin. Pir heyf e. Yani dewleta Tirkiye heta vê astê jî ketiye dî bifikirin. Hevanno şêwirmendê Tayyip Erdoğan, Mehmet Uçum heye dem bi dem derdikeve wisa daxuyaniyan dide derbarê pêvajoyê de yani însanekî bi têra xwe Türkperest e. Li ser karê wê komîsyona meşhûr, komîsyona ku nav pêvajoyê re eleqedar dibe, behsa rêvebirina xebatan kir, behsa sê qonaxan kir. Çi dibêje vê pêvajoyê weke derbasbûna Tirkiyeya bêterör bi nav dike. Yani Türkiye çawa derbasî asteya bêterör dibe. Yani ev dewra ku qonaxa ku em têne qonaxa derbasbûnê ye. Tamam mı? Türkiye derbasî dewra bêterörê dibe. Ew li gorî xwe wisa şîrove dikin. Yani demokrasî tune, tiştekî tune. Heqê Kurdan ji xwe qet ji binî ve behs nakin. Ne di rojeva wan de ye, ne jî di hişê wan de ye. û heqê me jî mabe ser wan ji xwe mala me xirab ye. Divê komîsyon karê xwe li gorî sê qonaxan birêve bibe. Çi ne ev sê qonaxên komîsyonê? Li gorî wî qonaxa yekem ya komîsyonê temamkirina karê godarîkirinê ye. Li însanan godar dikin. Qonaxa duyem pêşkêşkirina pêşniyazên hiqûqî ye lê ji bo derbasbûna vê qonaxê divê çekdanîna PKK bi giştî were pejirandin. Qonaxa sêyem jî ji bo pêşxistina standartên demokrasiyê amedekirina raporê ye. Yani pêşxistina standartên demokrasiyê weke rehîne de destê xwe de digire. Yani ez standartên demokrasiyê çê bikim girêdayî wê ye. Hûn çek û sîlehên di destê xwe de berdin ez standartên demokrasiyê bilind dikim. Bifikirim. Standartê demokrasiyê ku behs dike ne tenê ji bo Kurdan e. Milletên Tirkiye jî, CHP jî, hemî însanê li Tirkiye jî fayde dibînin. Yani AKP li vê derê li xwe mi Kurd tê îtiraf dike ku standartên demokrasiya navnetewî di destê xwe de digirim û girêdayî şertan e. Eger çekdanîna PKK bi giştî were pejirandin, wê demê dibe em derbasî qonaxa sêyem dibin ku ew jî pêşxistina standartên demokrasiyê ye. Ya tu standartên demokrasiyê çawa dikarî di destê xwe de bigirî? Mesela vaya suç e. Vaya suç e. De were jê re nebêje însanekî berdayî. Yani nabe bi vî şeklî. Mesela ez dubare bikim qonaxa yekem ya vê pêvajoyê temamkirina karê godarîkirinê ye. Qonaxa duyem pêşkêşkirina pêşniyazên hiqûqî ye ji bo derbasbûna vê qonaxê jî divê çekdanîna PKK bi giştî were pejirandin.
Ha, me godarîkirin temam dibe vê heftê yan ji hefta pêşiya me. Me hekî de jî wê pêşniyazên hukukî werin amadekirin. Baş e? Pêşniyazên hukukî wextên hatin amadekirin divê pêşkêşî parlamentoyê were kirin. û di vê derê de komisyon wê bixetime. Karê komisyonê wê bisekine. Çima? Çünkü tu pêşniyazê xwe dibî pêşiya parlamentoyê bi derekî not bikin hûn ê bibînin. Ev komisyon her kesî godar dike, pêşniyazê xwe yê ji bo guherîna qanûna pêkitîne, pêşniyazê xwe dibe ber meclîsê û li wê derê disekine. Disekine heta ku dünya alem ket naberê û emîn bin were pejirandin ku sedî sed hemî endamên PKK çekê xwe danîne. Êdî rêxistineke bi navê PKK li holê tune ye. Wê demê dibe em dikevin hereketê em derbasî qonaxa sêyem dibin. û zanî çi qas dirêj da jo? İja PKK ji vê re amade ye? Na. Çünkü PKK dibêje heta ku serokatiya me serbest neyê berdan, em pêra rûbirû hevdîtin çê nekin, heta ku ew derfetê wî îmkanê wî çê nebin bi her kesî re bide bistîne, dibêje em ji noxta xwe ya îro derbasî noxteyekê de nabin. Em derbasî qonaxekê de nabin, dibêje PKK. Ji bo em gavekî din bavêjin, dibê rêberê me were berda. Li wê derê dixetime hevan me. Yani piştî ku qonaxa godarîkirinê çêbû, xilas bû, pêşniyaz li parlamentoyê tê kirin, a li wê derê pêvajo dixetime. Ha edî PKK gavan davêje, nabêje di wê navberê de Öcalan tê berdan, nayê berdan em wana nizanin tabî. Em ê li benda vegera Tayyip Erdogan jî bimînin. Tayyip Erdogan bi kîjan şiklî, bi kîjan keseyetî ew ê ji Amerîkayê vegere, ew jî mühîm e. Baş e? Wekî din, hevan no qonaxa sêyem ji bo pêşxistina standartên demokrasî amadekirina raporekê ye. û çûm dibêje divê ev rêza ku me ji were girtiye yek, du, sê qonax neyê xirab kirin. Qonax derbasî nava hev nebin. Yani qonaxa sisiya beryayê dudiya nikare pêk were. Şêwirmendê Erdogan di nivîsa xwe de bal dikişîne ser erka serekeyê komisyonê û wiha dibêje. Erka serekeyê komisyonê wekî ku wê bi xwe jî destnîşan kiriye, di derbarê huquqa derbasbûna Tirkiyeyekê bê teror de ye. Bi lehevkirineke berfireh pêşniyazan pêşkêşî parlamentoyê bikin. Piştî pejerandina pratîkî, mümkün e ku komisyon ji bo pêşnûmeya qanûna pêvajoya derbasbûnê raporekê qanûnî amade bike. Vana detayên, vana tiştî teknîkî ne. Di wê demê de egereke mezin heye ku pêşnûmeya qanûna pêvajoya derbasbûna Tirkiyeyekê bê teror di destpêka sala xebatê an nû ya parlamentoyê de dest pê bike, bikeve rojevê. Yani ji xwe meclîs serê mehê vedibe. Serê mehê vebû wê demê komisyon dikare pêşniyazê xwe bike. Ama li wê derê ew ê bixetime. Ji ber ku şertê PKK ye ku Öcalan temamî were berdan. û şertê dewleta Tirkî jî ew e ku PKK bi temamî çekê xwe dayine, paşê meclîs bikeve hereketê. Tişta sosret ew bû ku kurê Donald Trump hat Tirkiye bi qaçaxî, bi dizî hevdîtin pêkanî bi Tayyip Erdogan re. Çi dan, çi stendin, encam çi webû nediyare. Ne Tayyip Erdogan daxuyanî dide derbarê mijarê de, ne kesekî de. Pişra kurik rabû vegerî Amerîkayê. Em pê hesiyan Donald Trump bi xwe eşkere kir li ser medya civakî, dibêje ez Tayyip Erdogan pêşwazî dikim roja 25 vê mehê. Tayyip Erdogan jî piştrast kir, got rast e em ê biçin. Niha di nava wan de çi nîqaş wê were kirin? Em zanin derdê dewleta Tirkiye rojava ye. Wekî din tu derdekî dewleta Tirkiye tune ye. Feqîrî, xizanî û meselê wanê navxweyî ye ne derde ji wan re. Xwe Tayyip Erdogan nizane feqîrî çi ye. Ji xwe razî ne. Niha tişta ku jê nerazî ne, statûya Rojavayê Kurdistanê ye. Îja ji bo wî çi ji destatê ew ê bide Donald Trump. Niha dibe ku Donald Trump ji bo êrişa ser Rojavayê Kurdistanê, ji bo xirabkirina pergala di destê Kurdan de, lambeya kesk vêxe
ji Tayyip Erdoğan re. Ev çêbiye beriya veya li Trump de yani li gorî karakterê wê jî merov nizane yekê delodîne yani. Ama tiştekî din jî heye Amerika tenê ji Donald Trumpêk nayê. Pentagon heye, CENTCOM heye, Kongre Amerikayê heye, vana biryar didin. Vana dikarin Donald Trump ji kar jî bigirin. Ji ber vê wisa nerhete. Yani dibe merov pir neyînî negatif nefikre. Ev laliyekî din, ev laliyekî ya din jî aliyê pozitif de wextê merov lê binêre Donald Trump ku xistiye serê xwe xelata aştiya Nobelê bigire dibe ku li Amerîkayê Tayyip Erdoğan îxna bike. Bibêje were tu jî destê xwe bide destê min em dest bi tûra aştî bikin. Tu bi Kurdan re li hev were êdî bes e sed sala we qira hevanê dawî li vî şerê bîne şerê sed salî bi wan re li hev were heqê wan çi ye hemî halke soz ez ê te jî bixim lîsteya Nobel aştiyê xelata Nobelê ya aştiyê em ê bidin te jî ez ê xelata xwe bi te re parve bikim tişmiştê wisa dibe ku soz bide ew jî karakterê Donald Trump e îja vana hemî wextê merov dide berhev qedera vê pêvajoyê jî hinekî qismekî di hevdîtinê wan ê li Amerîkayê de ye. Em ê li bendê bin Tayyip Erdoğan vegere ji Amerîkayê bi karakterekî çawa? Bi karakterekî aştîxwaz yan şerxwaz. û ev hem qedera pêvajoyê diyar dike û hem jî wê bandorekî mezin li ser qedera Rojavayê Kurdistanê bike. Çima dengê xwe wasengî dernaxin ji bo Kurd û Rojava? Dengê xwe dernaxin çünkü ew jî dixwazin alozî zêde be ku xebatê wan hebin. Mamoste kesekî ana ji bo me nagîrî ya. Yani Kurdan ha xema kesekî de nine. Tenê ez zanim Rûsya niha dest pê kiriye li Rojava bi cih dibe. Arman çi ye? Em nizanin. Rûsya dixwaze hêzên xwe yên eskerî bîne qismekî li Rojava bi cih bike. Ew ê çi bîne ji me re paşê em ê bibînin. Hevano ez dibêjim qey bes e ji bo îro ne ji bo îro ji bo vê saetê em nizanin saetên pêş me de çi ye û ji tona dengê min jî dibînin ku hinekî nexweşiya min heye. Ez dibêjim vê gavê ez xatir ji we bixwazim û me biborin ji wan rica dikim bibin abone bibin endam vê kanalê çi dikim bixin çi dikim bikim pêş bixin çavê xelkê dide çavê dunya alemê li ser me ye. Wekî din jî pêdiviya milletê me bi kanalê wisa heye. Hevano mesela niha belkî ji ber rewşa me rewşa min a niha ya taybet ya nexweşî belkî di asteyekî li gorî bendeweriyê we ez nikarim ji wan re xizmetê bikim. Lê zanibin ku ev kanal gelekî muhîm e. Sibê du sibe tendurustiya me baş bû em ê xizmetekî xweştir baştir bikin. Mesela di konsantrasyonê de zehmetî dikişînin. Çünkü merov bi serêşiyê re mijûl e. Baş e. Xatirê we silav rêz saetên pêşî me de tiştekî giring çê bez bi were me?